Berî hilbijartinên parlamentoyê lîsteya kesên ku dê bibûne namzetên partiyê dihat çêkirin. Serokê partiyê pêşniyar kir, got: Divê hûn Mistefa Beg ji bîr nekin, navê wî miheqeq têxin lîsteyê. Ji cemaetê hinek li dijî derketin, gotin: Misto ehmeqekî li dere hanê ye, neyê vî karî ye. Serokê partiyê gotina wan birî, got: Li welatê me ehmeq ne hindikin. Divê meriv li wan jî bifikire. Wan jî bênûner nehêle.